Dem baş şopînerên Berçav FM ji we re bultena nûçeyên Kurdî tê pêşkeşkirin. Li bajarê Girê Spî kalê bi navê Mihemed Mistefa yê 127 salî wekî bi temetirî kes li jiyanê hate dîtin. Li bajarê Kobanê kar û xebat di dirêjkirina mezintirîn tora avrêjiya tenduristî de tê kirin. Artêşa Tirkiyê ji çend gundên Efrînê vedikişe û wa gundan bi destê komên Îslamî de dihêle. Welatiyên Efrînê ditirsin ku ew kom tolhildanê ji wan bikin piştî ku wan giliyê wan koman kiribû li cem artêşa Tirkî. Li devera Raco ya bi ser Efrînê ve grûpekî çekdar êrîşî cotkarekî dike û wî direvîne û terektora wî jê distîne. Bi boneya derbasbûna sed rojî li ser dagirkerina artêşa Tirkê ji Efrînê ve, çalakvanên Efrînê kampaniyeke bi navê Efrîn Yekem e dest pê dikin. Bi armanca rawekirina dagîrkirina xwe li bajarê Efrînê, Tirkiye dibêje ku wan li Efrînê bargeha Rêveberiya Eteturk dîtiye. Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan daxwaziya piştgiriyê ji Vaka Navdewletî dixwaze. Piştî derxistina termên 553 kesan ji lîstikgeha Reşîd li bajarê Reqayê. Wezareta Derve ya Sûriye daxwaz ji penaberên Sûrî dike ku vegerin welatên xwe û daxwaz ji rêxistinên mirovî û navdewletî dike ku pêdiviyên vegerê peyda bike. Netewên Yekgirtî ji Urdunê dixwaze vekirina sînorê xwe li pêşiya Sûriyê ku ji ber şer direve dike piştî ku jimara wan gihiştî 270,000 kes. DAIŞ kuştina yek ji kurên mezinê xwe Ebû Bekir el Bexdadî ragihand di şerekî de bi komeke din e tundrew re li bajarê Himsê li nîviyê Sûriyê. Spas şopînerên hêja ev û bultena nûçeyên Kurdî bi we re bûn Mehnaz Dilî û Mihemed Hesen.